Li ser vê dîka Navenda Baqî Xido ya Çand û Hunerê 90 ciwan û zarokên behremend westabûna salekê bi alavên muzîkê û dengên xwe di şevboriyekê de pêşkêş dikin. Ev şevborî ya çaran e û Peymangeha Vejîn ji bo bilindkirina moralên şagirtên xwe amade dike ku ew bi coşeke mezintir li ser xwe kar bikin. Me sala çûnî te dî 70 kes derxist, me got mîsal bikin sed car hê bi hesabê mala sûkê nabe yek. Jê yanî kesên ku tên amûran lê didin jî ev salekî wan bûne. Hinek kes tê de salek in, hinek hene sê sal in. Me xwest em tevlihevîkê çêkin nav wan de kesên ku lewaz ji ê din fêr bibe ewek çêbe, wek hevbeşiyek çêbibe. Ta ku ev wêne bi vî awayî hatiye amadekirin, şagirt û rêveberiya Peymangeha Vejîn bi gelek zehmetî û pirsgirêkan re rû bi rû mane. Çi ji alî cihê perwerde û çi jî ji nebûna destekên madî û rewşa şagirtan ya aborî. Bêguman sohbet û tehediyat em dibînin cî ye, cî pir teng e, meseleyê 90 talibî birove bikî pir çetin e. Misal mecmûa zarokan e pêşî derketî 50 60 talib bû. Va jî pir me zehmetî dîn. Tedî kerebe tune ne, germ e, di sermayan de werga. Alat meselan pir şagirt hene ji maleke sê çar şagirt in. Va sê çar şagirtana alat amûrekî tenê dikirin. Em mutar in alatê wan e mayî em bieminînin. Me di vir de dîsa astengî didît. Pisporê muzîkê Hisênê Xanî ku rêveberiya Peymangeha Vejîne dibêje ku armanca wan ji lidarxistina şevbuhêrkan ew e ku şagirt xwe di warê muzîkê de bi awayekî akademîk pêş bixin û ew ji bo siberojê kar dikin ku kanibin bigihîjin astekê ku orkestrekê birêva bibin. Yanî em hîro encamê nagirin. Belkîm lewaz e, belkîm têrê nake, belkîm teknîk têrê nake, belkîm astê me têrê nake. Kemanên me, amûrên me ne ê profesyonel in lê em em li pênc sal e dixebitin. Ev zarok mezin bibe, îro 10 sal e, 15 salî vê fêr bibe baş bi rengê akademî, em bi orkestra difikirin ku em kobanê ava kin ji zarok û ciwanên vî bajarî. Di demên dawî de fêrbûna li ser alavên muzîkê di nav zarok û ciwanan de belav bûye û hejmarek navendên hînkirinê li Kobanê ava bûne. Peymangeha Vejîn ku di sala 2019 de ji alî Xanî ve hate vekirin, Yek ji wan navendan e ku bi derfetên sînordar hewl dide jiyana hunerî li Kobanî geş bike. Ridwan Bêzar, Dengê Amerîka, Kobanî.